Go hebû qertelekî kal. Xwe dabû kêlekê li ser kevirekî û ponijî bû, gelekî betilî bû. Lê betilandina wî bêtir ji birçîna bû, ji ber ku demekî dirêj e qertel tu nêçîr bi dest nexistiye. Kûsiyekî di ber qertel de derbas dibe û bala xwe dide ku qertel gelek bi made û westiyayê ye. Ber pê ve diçe dibê qertelê hêja, çi bela te ye tu carê min te bi vî awayî nedîtiye, tu wiha betlandî û melûl melûl sekinandî. Qertel jê re dibêje, tu zanî kûsiyê hêja, ev e çend roj e min yek pariyek xwarin nexwariye, tu nêçîr min bi dest nexistiye, ez gelek birçî me, Ji ber wê yekê madê min kiriye û ez gelekî betlandî me. Kûsî jê re dibêje, Tu zanî qertelê hêja, ez dikarim rêya nêçîrekî nîşanî te bidim, lê ez ji te ditirsim. Qertel dibêje, Na, na, ji min netirse, ez xisarê nadim te. Kûsî jê re dibêje, Heke tu soz bidî ku tu xisarê nadî min, Ez ê ji te re rêya nêçîrê û ziktêrkirinê bêjim. Qertel jê re dibêje, Na, na, tu bi min bawer be, ez tu xisarekê nadim te. Dema ku qertel ji kûsî re wisa dibêje, kûsî jê re dibêje, Aha qertelo di binê vî kevirî de, di binê vê axê de gelek Kûsî hene. Tu hema rake wan kûsiyan têxe nava pençeyê xwe û bifire. Bilind, bilind, bilind bifire, paşê pençeyê xwe veke bila ew kûsî bikevin ser avî tatî û qalikê kûsiyan jê derkeve, hundirê wan tije ye goşt. Tê jî goştê kûsiyan bixwî û têr bibî. Dema ku vî tiştî dibêje, hema qertel pêra pêra radibe û kûsî dixe nava pençeyê xwe û difire. Kûsî jê re dibêje, Qertelo, ma te xisarê nedida min, min ji te ra got kûsiyên dinê bibe. Lê qertel tu carî wî godarî nake. Bilind difire, difire, difire. Û diçe herî jor, paşê pençeyê xwe vedike, kûsî jor da tê li ser tatê dikeve, qalikê wî aliyekî, goştê wî li aliyekî dimîne. Qertel dikeve ser goştê wî û têra xwe zikê xwe têr dike. Lê bi vî awayî tê fehmkirin ku mezelê mirov ji hevalê xwe re bikole, mirov dikevê. Bi vî awayî çîroka me jî li vê derê qediya, bimînin di xêr û xweşiyê de zarokno, bi xatirê we.